Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bil alamin vel akibetu lil ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke îro înşallah em ê dest bi tefsîra ayetê sûrê Wel Fecr bikin. Di ayeta yekemîn de Rabbê Alemê ferman kir got Estaizu billah Wel Fecrî Sond bi sibehê. Ev wawa di serê vê peyvika Wel Fecrî de vê ayeta han de jê re dibêjine wawa qesemê. Te dî dema lefzê Allah ku em bêjine wellahî mana ez qesem dikim bi Allah. Allah wellah. Ev waw mana qesemê ye, ez qesem dikim, ez son dixwim. Di Qur'ana pîroz de 17 sûrê ku bi wawa qesemê dest pê dikin heye. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de ji bo xatirê ku ilmê xwe nîşan bide, carna bi îsm û sifetê xwe û ji bo xatirê ku qeweta xwe jî nîşan bide ji însan re bide zanîn jî bi fi'lê xwe son dixwe di Qur'ana pîroz de. Di vê sûrê han de gote wel fecr yanî son bi sibehê. Malûm e sibeh di zimanê erebî de fecr mana sibeh e. Du fecr hene. Yek jê fecra kazib e, yek jê fecra sadiq e. Yanî fecra derewîn, fecra rast. Beriya fecra rast derkeve fecra derewîn heye, piştî wê fecra sadiq, fecra rast derdikeve. Dîsa gotine ayet mana fecrê mexsed jê li mêja sibehê ye. Yanî Rabbê Alemê ji te re bêjim bi mêja sibehê sond xwariye. Dîsa gotine di alimê Îslamê ji bo fecrê gotine ev fecra Eyda Qurbanê ye yan jî ev fecra Zilhiccê ye yan jî ev fecra meha Muharremê ye, destpêka wênekê ye. Û dîsa Îbn Abbas Xweda jê razî bi gotiye fecr meqsed ji wê temamê rojê ye. Yanî ji ber ku ro bi fecrê dest pê dike, Rabbê Alemê meqsed bi fecrê meqsed roj e. Yani ew roj tev e. Dîsa gotine meqsed ji vê jî yani her wekî me got li mêj li mêja şeveqê. Rabbê Alemê dema ku bi fecrê son dixwe, Rabbê Alemê henek rastiya tîne ber çavê însana fecrê, son xwarina fecrê. Malûm e fecr sibeh piştî şevê ye, sibeh e. Yanî ji bo xatirê ku şev û roj em bêjin li pey hevdu werin, lazim e dinya bigere li dora xwe. Dema ku dinya dora xwe carkê digere dizîvire, rojek derbas dibe. Ev nakê jî mezantiya Rabbê Alemê nîşan dide ku ê ku şev û rojê diqulibîne ew e. Dîsa bi bi ev gera dinyayê li çawa ku li dora xwe digere dizîvire, her wiha di dora tavê de jî dizîvire. Malûm e zîvirandina di dora tavê de jî salek e, 365 roj e. Û dîsa bi her fecrê, her fecr destpêka rojekî ye, destpêka heyatekî ye. Û ev tev jî bi me dine zanîn ku ev gera tavê û rojê ku li dora xwe dizîvirin, ev nakê tev bi hîkmetekî ne û bi bernamekî ne, ê ku van digerîne heye. Ji ber ku ew nîzam û întîzama di gera dinyayê de ku li dor xwe digere, bi me de zanîn ku yekî vê nakê îdare dike heye. Ji ber ku. Ti carî em bêjin saetê rojê şaş nabin. Em bêjin her rojek 24 saet e. Ti carî nabine 23 saet ya jî 25 saet. Yanî ji ber çi jî? Ji ber ku gera wê nekê sabît e. Yanî ne bi lez diçe ne jî hêdî diçe, di wê sewiya xwe de disekine. Îca Rebbî Alemê bi fecrê sond dixwe. Yanî bi vê jî yanî ew ilmê xwe yî bêdawî û ez ji te re bêjim wan îsm û sifetê xwe dixwaze ku ez ji te re bêjim bi însana bide zanîn, bide fêmkirin. Dîsa Rebbê Alemê sond dixwe bi fecrê, yanî malûm e piştî tarîtiyê fecrê tê. Îca yanî tarîtî jî sembola zulmê ye. Çawa ku tarîtî em bêjin her tiştî digire, dipêçe, tiştek nayê dîtin, tarîtî çawa ku wiha ye, fecr jî malûm wê tarîtiyê bela dike, winda dike. Îdî her wekî ku Rebbê Alemê bi fecrê son dixwar, bi sibehê son dixwar, dibêje Rebbê Alemê, Ey ewan mezlûm û mislimanê bindest û belengaz û mezlûm! Win bizanbin piştî vê tarîtiya zulmê înşallah fecr û şefeqa Îslamê heye. Fecr û şefeqa Îslamê werê. Tarîtî ti carî nadome, mehkûmê fecrê ye. Fecr muheqeq ew ê were. Û hûn bala xwe bidinê, tarîtî çiqas dijwar e, ew dijwariya tarîtiyê nêzîkatiya şeveqê ye. Yanî herî sewiya em bêjin bilind ya tarîtiyê ew wextê nêza fecrê ye. Ji bo vê yekê piştî vê tarîtî ahanekê ew ê fecr were, şefeq were. Tey me gote manek ji wê jî fecra eydê ye, eyda qurbanê ye. Yanî ey mezlûm û belengaza hûn sebir bikin ew ê ew eyd were. Ew ê ew sersal û Newroz were. Yanî hûn mehzûn nebin, hûn sist nebin, hûn bêumîd û bêhêvî hûn nebin. Ew ê Rebbê Alemê ew ê vê fecrê derxe û ew ê her cî ew ê ronayî bibe. Ew ê her cî buhar were, ev tarîtî û sir û seqama hanekê ew ê winda bibe. Rebbê Alemê bi ayeta duduwa jî dîsa got, Wel fecrî, son bi fecrê be, we û û çi jî? Leyalîn eşr, bi dehşevan û son bi dehşevan jî be jî. Malûm e di vir de weleyalîn eşrîn di zimanê erebî de li gor qaîdê zimanê erebî de nekîre hatiye, ne marîfe hatiye. Yanî di vê de jî ew alima gotiye ji bo fezîlet û mezinantiya van deh rojê hanekê bê zanîn bi tenê di vê ayet ahan de ev peyvika hanekê, ev ke ev ayet ahanekê bi nekîre hatiye. Çima jî gotine ev her deh rojê Zilhiccê ne. Malûm e ev roja deh rojê Zilhiccê rojê em bêjin yanî heccê ne. Îdî di van rojê hayê mubarek de got Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam gotiye, gotiye di nav wan rojên ku emelên salih tê de tê kirin, Ti roj ji wan her deh rojê Zilhiccê nebixêrtirin. Ji ber vê yekê Rebbê Alemê sond bi wan deh şevan xwariye. Dîsa gotina mexsed ji vê ewan her deh rojê Muherremê ne gotê de roja Aşûrayê heye, rojiyê Aşûrayê heye. Vê gotine mexsed jê jî ev e. Dîsa di aliman re gotiye ev nakê jî her deh rojê dawiya Remezanê ye. Ji ber çi jî? Ji ber ku ew roja mibareka ku ji hezar şevê bi xêrtir e ku Quran tê de nazil bûye û jê re tê gotin Leyletul Qedr di wan deh şevê dawî de ne. Ji ber ku Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam gotiye win roja Leyletul Qedrê di wan deh şevê dawî de bigerin ji bo qedr û qîmetê vênakê Rebbê Alemê vênakê sond xwariye. We careke dî sond be. We şef'î wel wetrî. Bi cot û ferê yani sond bi wan be jî. Cot û fer çi ye şef û wetir? Hineka gotine mexsed şef'ê yani ji cotê roja eyda qurbanê ye û ji wetrê jî gotine erefe ye. Ji ber ku yanî mezinantiya van roja. Dîsa gotine wetir mexsed jê li mêjê li mêjê em bêjin fer. Tê malûm e weke li mêja mexrebê tê fer e ne ne cot e sê rek'et e ji ber ku û ê ê ê cot jî ewan li mêjê dîn ê got du rek'et û çar rek'et e. Dîsa gotine mexsed ji cotê cennet e û mexşed mexsed ji ferê jî cehennem e. Ji ber ku heşt tebeqê cenetê hene û heft tebeqê cehennemê hene. Dîsa gotine mexsed jê yanî fer û cot mexlûqat in. Yanî mexlûqat ya fer in ya cot in. Yanî her wekî bêje Rebbê alem bi van sond xwariye û di bi temamê mexlûqat in. Yanî mexlûqat ya cot in ya fer in. Malûm e evan rayê ku me anîne ziman rayê aliman. Meqs eger ku di derheqê ayetekî de hedîseke sehîh tune be yan jî îtîfaqa alima tune be, dibe ku ev mane tev hebin. Yani ev mane tev rast bin, tev jî di cî de bin. Ji ber vê yekê yani ev nakê yanî tevî ev ev ji xwe di serê wê de elîf lam jî heye. Alima gotin ev nakê elîf lam ji bo umûmiyetê yani her tişt dikeve binê vê nakê de. Welleyli îzâ yesrî. Dîsa we, dîsa jî sond be. Welleyli îzâ yesrî. Bi şevê gava ku diçe. Tê di vê mijarê de hinek ayetê dî jî hene di Qur'ana Kerîm de. Her wekî Sûrê Muddesir ayeta 33 de dibêje Welleyli îzâ edbere. Dîsa em bêjin Sûrê Tekwîr de Welleyli îzâ es'ese. Ev tev mana bi çûna şevê yanî tê manekirin. Yanî ev Welleyli îda yesrî û es'ese û şevê wanekê ev tevek yanî çûna şevê mana mana xilasbûna wê, çûna wê xilasbûna wê nekê ye. Yanî ji bo gotina yanî ev neke ne şeveke wisa xisûsî ye bi temamê şeva Rebbê alemê ji te re bêjim sond xwariye. Malûm e her wekî me got ev şev û roj sonda bi vanekê ev nakê jî Rebbê alemê go yanî ê go şev û rojê digerîne ew e Rebbê alemê ji ber vê nakê vanekê sond xwariye. Îca evan tiştê go Rebbê alem van ayetê her çar ayetê han go Rebbê alemê bi wan sond xwariye. Malûm e ew ê di pêş de were înşallah. Yanî cewaba qesemê Rebbê alemê sond xwar çi ye? Sond be. Dema ku însanek sond bixwe, însan berbendê wî însanî ye. Gelo vî însanî ji bo çi sond xwar? Dema ku meriv dibêje wellahî wellahî wellahî. Derî sê cara sond xwar. Însan disekine gelo evê însanî ji bo çi sond xwar? Îca Rebbê alemê çar cara sond xwar ku wel fecrî we leyalin eşrî we şef'î wel wetrî wel leylî îzâ yesrî. Çar cara sond xwar. Bela teşabî teşbîh de xeta tune be, weke însanek çar cara bêje wellahî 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 wellahî. Çar cara. Îca êgo di vir de sond dixwe Rebbê alemê. Sond dixwe Rebbê alem van tişta sond dixwe. Îca maluma sond xwarina Rebbê alemê bi vanekê yanî muhîm e hem muhîmiya van bi me dide zanîn hikmetê wan bi me dide fêmkirin ya dî jî ku em bêjin cewaba wenekê jî ev e ku winê winê ji te re bêjim Sax bibin winê werine huzûra min winê hesabê vê ji te re bêjim heyata hanekê bidin. Çawa ku em bêjin ev fecra hanekê piştî wê tarîtiyê em bêjin fecr tê piştî şevê. Çawa piştî em bêjin zivistanê buhar tê Rebbê Alemî wan diguherîne. Her wiha ev kaînata han jî ew ê rojekî biguhere. Biguhere ku Rebbi Alemîn Îzâ zulziletil ardu zilzâleha ve axracetil ardu ethqâleha. Ve qalel însanu ma leha yewmeîzin tuhaddîsu exbaraha bi enne rabbeke ewha leha. Eger dema zelzela dinyayê ku zelzele dibe û temamê erd erdê em bên ev çiya tev hûr hûr dibin ku ev bi kelferaşîl mebthûs kel îhnil menfûş tê bêje Rebbê alemê ewan çiya tev wisa weke weke herî ew kê heriyê li hewayê difirin û ev erda hanekê jî bi erdek herî tê guherandin. Yanî ew Rebbê ku vê şev û rojê diguherîne, her wiha vê kaînatê jî ew ê biguherîne, ew roj ew ê bi ser we de were, hazirî û kara wê roja hanekê bikin Rebbê alemê, yanî bi vê bi vê sonda hanekê her wekî cewaba bineke bi sond be, sond be, sond be, hûn ê misoger Hûn ê, hûn ê wê ew ezab ser we de were, ew roja qiyametê ew ê bi ser we de were. Ji xwe di ayeta 6 û 12 de Rebbê Alemê her wekî vê bi me dide zanî. Yanî delaletê wê dike yanî. Çawa ku ewan qewmê beriya we Rebbê Alemê wan em bêjin helak kir, çawa war û erd û ciyê wan heke guherand wan helak kir, yanî hûn jî aqilê xwe bidine serê xwe Rebbê Alemê ew ê we jî helak bike, hişê xwe bidine Yanî serê xwe îdî Rebbê Alemê dibêje dibêje Înne Rebbeke lebîl mîrsad yanî ew ê ayet were di pêş de înşallah. Yanî bi rastî Xwedayê te herdem li ber wan veketiye û çavdêr e yanî wan wan sa dixe bin oka xwe de Rebbê Alemê. Îdî ji bo vê yekê Rebbê Alemê sond xwariye ji ber ku vê talûka hayî mezin bi me bide zanîn, me bide fêmkirin ku roja qiyamet ew ê bi ser me de were, ev saxbûna piştî heyata hanekê ew ê bi ser me de were. Hel fî zalike qesemun li zî hicr. Erê, ma ev ji bo aqilmendan ne hêjayê sondê ne? Yanî ev sondê hayê ku me xwar, me xwar ne hêjayê sondê ne. Lê fî hicr, yanî xwedî hicr. Xwedî hicr yanî ê ê bi aqil. Hicr mana aqil e. Malûm e hicr Di zimanê erebî de mana men'kirin e ku însan men'ayekî ji tiştekî bike. Ji ber ku em bêjin zexmiya wê nakê û ji ber ku em bêjin li hemberî derba ku em bêjin wisa zexm e, yanî wan derba em bêjin men'e dike, ji kevir re jî gotine hecer. Yanî hecer jî ji wê hicrê tê. Dîsa yan tê dibêjin hakim felan kesê xiste xiste bin hicrê de. Ew hicrik ji ber ku mesela em bêjin men'a însana tişta dike ji gotina hicre yanî ji ber ku ewan însanê ku di nava xwe de diparêze muhafaza dike men'a wan ji tiştina dike. Îdî ji ber çi gotina aqil hicr Ji ber ku aqil jî men'a însana ji xeletiya, ji nebaşiya, ji neqenciya, em bêjin ji ji tevgerê nebaş wan men'a wan jê dike, ji ber vê yekê ji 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 aqil re gotine hicr, Xwedî yanî ewan însanê aqilmend. Ewan însanê aqilmend bê ev nekê ji bo wa ne sond e qey ev sondê ku me xwar ne hêjayê sondê ye qey ji bo ku bawer bikin ev ne bes e. Însanê ku aqilmend be, aqilê wî li serê wî be ew ê bizanibe ku ev nekê jê re bes e ev sondeke mezin e ku Rebbê alemê sond dixwe. Însanê ku xwedî aqil be ê bijî ew Rebbê me ye. Xaliqê me ye sond xwariye, ev bala me dikişîne bal tiştekî ve, dixwaze ji me re tiştekî bêje, ka Rebbê me çi ji me re bêje ka em em guhdar bikin, em guhdar bikin. Tê carna li welat na li cî na li van hoparlora de em bêjin tê bi mîkrofona gazî dikin. Tê dema ku ew deng hat her kes guhê xwe vedike gelo ka ew ê çi bêje. Ew ê çi bêje? Êdî ev ê ku gazî dike, ev ê ku sond dixwe Rebbê alemê ye. Rebbê alemê sond dixwe dibêje ey însana, yanî weke bêje guh bidine min, guh bidine Rebbê xwe ka ez ê ez ê rê nîşanî we bidim. Ez ê berê we bidime riyeke qenc men'a we ji xirabiyê ez ê bikim, guh bidine min. Êdî dibî ma ev neke ji bo ewan însanê aqilmend qey ne hêjayê sondê, elbet hêjayê sondê ye. Însanek got sond dixwe em guhê xwe didinê te. Em bêjin gelo ev însane çima sond xwar? Te ji bo xatirê. Yani haşa Rabbê alemê ne hewce ye ku me bide bawerkirin, lê belê ji bo rehm û şefqeta wî li ser îbadê wî nake ye, Rabbê alemê me şiyar dike li hemberî vê talûkehayî mezin. Îdî Rabbê alemê ew qadirê mutleq ku ev dinya han ava kiriye, xulq kiriye, li ser vê erda hanekê gelek tiştê bi feyde ku menfeeta însan ji te re bêjim jê heye, xulq kiriye, çê kiriye. Û dîsa bi hikmet û qudreta Xaliqê vê kaînata hanekê, xwediyê vê kaînata hanekê însan li erdê dijî. Ha digel vê jî eger însanek vê roja qiyametê înkar bike û axretê înkar bike, ji vî însanî gelo ahmeqtir û cahiltir kes heye? Ji ber çi jî? Ji ber ku ev însanê han yanî vê vê xaliqê xwe qudreta wî neke dema ku înkar dike her wekî wiha bibêje. Yani erê ew kaînatê haye ku vê kaînat Rabbê alemê ku vê kaînata han dige dige diguherîne vê şev û rojê erd û asîmana tevekî ji te re bêjim çê dike her wekî bêje ku yanî Qewet û qudreta wî tune ku haşa însan careke dî xul bike û wî cirm bike yan jî wînakê xelat bike, wî bi cehennemê ciza bike, cirm bike û bi cenetê jî xelat bike. Yan jî ew însanê ku em bêjin yanî vê hîkmet ahanekê înkar bike, dibêje, dibêje Însan Rabbê Alemê aqilmendî û zanayî û her tişt daye vî însanê hanekê û di ser wî erdê kare her tiştî bike lê belê ew însan em bêjin yanî hesabê vî tiştî hanekê nade lê ku vê înkar bike. Û Rebbê Alem em bêjin yanî mukafat ceza nade vî însanî. Îdî ew însanê ku vê bêje ji wî însanî ehmeqtir tu însan tune ye. Çawa ew Rebbê ku vê kaînata han çêkiriye ji te re bêjim diguherîne her ro di her dema buharekî de piştî zivistanê Rebbê Alemê mînaka mehşerê tîne ber çavê me Evan erdê hayî ku em bêjin ziwa van darê hişk çawa can û ruh dide wanekê, elbet ew roja qiyametê jî ewan hestiyê riziyayî Rebbê Alem ew ê careke dî can bide wanekê, wan sax bike, nûjen bike û Rebbê Alem hesabê vê heyata hanekê ew ê ji me bipirse. Îdî Rebbê Alemê dibêje, Ey ewan însanê aqilmend û zana, eva ez sond bixwim, sond dixwim, ew roj ew ê bi ser we de were û nê sax bibin û ez ê hesabê van rojê hanek ez ji we bikim. Helbikî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye, Estaizu billah, Thumma letus'elunne yewmeizin anîn naîm. Misoger, Bêguman, bê şubhe hûn ê werine pirskirin ji wan nî'meta. Malûm e di zimanê erebî de dema ku fi'lek, em bêjin lam were serê fi'lê û nûna bi şedde jî were dawiya fi'lê, mana wê misoger, qet'î, tu şubhe tune ku ew ê bibe. Muheqeq ew ê bibe. Letus'elunne. Tê her wekî bêje leyunbedenne, leterewunne. Ev lam û nûn dema ku di serê fi'lê lam û di dawiya wê de jî nûna muşeddede hebe, ev tê wê mana ku misoger, muheqeq ew ê bibe. Êdî Rabbê Alemê muheqeq ew ê, ew ê Rabbê Alemê ji we bipirse, heyat, vê heyata ku hûn tê de dijîn, ew ê hesabê we neke ji we bipirse, aqilê xwe bidine serê xwe, Ey însana, ey însana ew roj ew ê bi ser we de were. Ji Rabbê Alem bêje gelo ma ev nakê ji bo însanê xwedî aqil, însanê aqilmend ne hêjayê sondê ne? Belê Rabbê me hêjayê sondê ne, me îman aniye ku tê wê rojê tê me sax bikî, tê hesabê wê nakê ji me bipirsî. Îdî em hêvî dikin di wê roja giran de Rebbê Alemê hesabê me sehl bike, hêsan bike û Rebbê Alemê mirineke ser îmanê nesîbê me bike. Mirineke ser îmanê nesîbê bike. Wê roja qiyametê me şermezar neke, me mehcûb neke li li hemberî xwe, li hemberî weqas pêxembera, weqas qenca, saliha û însana teveka Rebbê Alemê gunhê me û we temaşewan hêja bistrîne înşallah. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetî Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.